شر د ناوبرا کورسان اینترنت و دولتان دا بردوامه. هر داوی زانیاری شخصی 5 میلیون ولاتین ترکیه جالی کورسان و هاتنه دستخستن. زانیاری ناسنامه، ناونیشان، تلفن و بانکیان این ولاتین ترکیه لسر اینترنت هاتن اشکره کرن. Verilerin çalındığı doğru. Piştrastek ew zaniyarî hatine dizîn. Zaniyariyên hemû welatiyên ku beriya 2010 hatine tomarkirin dizîne. Ev zaniyarî divê ji aliyê dewletê ve bihatine parastin. Dema ku kêmasî di sistemê de hebe, heker dikarin her tiştî bikin. Helbet berpirsyariya dewletê ye, lê welatî jî berpirsêveyekê ne. Söyleyebiliriz. Benim bilgilerin üzerinde... Ew kes dikarin servan zaniyariyan nasnameyên sexte derxin. Dikarin şirketan avakin. Buraya van şirketan jî bankayan bişêlînin. Dikarin kredi bikişînin. Ew tiştekî tirsnak e. Vahim bir durum. Herçi qasî hemû devlet êdî li qada internetê xwe di derfetên mezin bin jî rêbazên ku korsan bikartînin jê yên devletan pêştetirin. Zanyariyên ku korsanan bi dest xistine ji bingeha internetê ya herî bi ewle ya Tirkiyê hatine girtin. Yani ben bu işlerden hiç korkmam. Wala ji van tiştan natirsim. Zaniyariyên min bi dest bixin wê çi bibe. Ji 5 milyon kesî di berîka 49 milyonên wê de pereyînin ji xwe. 49 milyon da para yok ki. Baktım özellikle Belê, çalınmış. min lê mêze kir. Zaniyariyên min û malbata min jî hatine dizîn. Ew dikarin ser navê me her tiştî bikin. Divê dewlet tedbirên vê mijarê pêk bîne. Olması lazım bu konuda. Ondan önce Beriya vê yasayek hate derxistin. yasalar var. Li gor wê daneyên Bu şexsî bi partiyên yasaların siyasî ve en hatin öncü parvekirin. bilgilerini Ev karî hikûmet û aligrên wan e. Bêfedîtiya Wezareta Karên Navxweyî li holê ye. ilişkinliği söz konusu. Di nava zanyariyên ku hatine bi destxistin da yên Serokkomar, Serokwezîrê Tirkiye û hemû rayedarên payebilind jî hene. Zanyarî ji ber kêmasiyeke sîstemê hatine bi destxistin. Kesên ku ew zanyarî bi destxistine dikarin ser navê welatiyan hesabê nû vekin û li ser navê wan karên ticari û derasayî bikin. Piştî rûdana meseleyê li Parlamena Tirkiye yasaya parastina daneyên şexsî hate derxistin. Li gorî vê yasayê wê cezayê dizîna van deneyan girantir bibe. Lê êdî agahiyên 5 milyon welatên Tirkiye di destê korsanan dane. Rawin Sterk, Rudaw, Stenbol.